Vêca em vê helekî bo vê mişkilê de biçin ku dîn hedê hebîtin. Vê hikûmet hestîtin cihekê wesa bo danîtin yê şejî keta tesnîf, tesnîyek dê êne çareserkirin, tesnîfek dê ête xidankirin, tesnîfek jî yê ku çareş bû nîne. Ew ê çareserkirin doktorê çak bînît û bînîtin û ewa bînite di nav mujtemeyê de û tedrîba we bidet û ew bidetin. Lem heke nebîtin ku 100% çê bin bes 70% çê bin ev jî baş e. Ev e jî baş e bo mujteme û her. Te bersiva pisyareka min da berî ez bikim layanê hikûmetê. Xidroy wexera du mahîkê kir vê du mahîkê. Tu wek kesek teqrîben bijîn dan emir jî. Te çawa Xidro dî? Du mahîk car te dîtî kengî bû çawa bû? Xo min ji mêje gelek Xidro dîtî ha û peywendiya min li gel birayê wî geleka xweş bû û heta li gel malbata wî jî ez deyka min digotî deyka Xidroyî şîrdera te bû wextê xwe. E vêca gelek keyfa min pê dihat û heke min dît her wekî birayekî xwe min dît. E min wekî birayekî xwe dît û. Şervan jî birayê tê kin dema şîr xwar birayê tê. Pa diyaneta îslametî etraf pê pê diket ke birayê mirovî bîtin ew xişka wî xişkek hebû ev ew me şîrê ê ku du yê xwarî. Dibînî hindek cara sîkê dikete hewar da xelk îzaaca wî ketin ew tiştê pê nexweş da wî ketin. Em çawa digel gel van dînê tenê bijîn? Çi nabe dem muharaşa bikeyn? Lazim em dîf eqlê wa biçin em. Bîra te tê çi dumahîk car te Xidro dîtî kengî bû? Xidro teqrîben min dîtî muharaşa ewî muharaşa min kir. Sebeb çi bû? Hema hat destê xwe li zekê min de gote min ev e çi îr e? Ew me'l elm îrê wî şiîrê min meztir bû. Zebî din berî yekî îzaca wî ya girî hema tu dîtî tu keftiye beran ne? Ne kes hema îzacayî nekirin. Prova ta dem sê min nefer roste bûn. Xweş bû sihbet e. E ne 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 gelek pê xweş bû ne ne ew jê êciz bû ma bes xudroyê tehdayê li kesê nedikir. Bes hindek cara xelkî îzac dikir. Gela îzac dikir. Pê ne xweş bûy wekî te zaniyê mirî? Belê. Wekî tiştekî ji sîkê berze bûbû. Tiştekî kêm e ji sîkê ya ne? Tiştekî kêm e ji sîkê ne. Yanî ku te sîkê mirov sebra wî pê dihat. Mirov dîn dît bayê feqîr bûyê muharişe kesê nedikir. Wek gencek tu dibînî peywendiya xwe em çawa bikeyne digel van dînê tenê? Xulkekê bendewar bi xwe ta radekî mujtemeyê me hişta wisa bi sanayî nebûye wisa razîbûnek bi razamendiyek defanê çênebûye ku em teamuleka ciwan gel dîna bikeyn. Ya çi hema ya wele hatiye hema em zanî kengî sekin ev ra dîne dest me bikevî çîn îsacayî bikin çîn tronekê lê bikin çîn ekê bijin demê xwe lê mijîl kin ku nehêlîn ev xwe xweşekê be te jî bide nav ekem em em biratê kem em mujtemeyekî em xelkekî ku ew em mecalê nadin ewî wî kesî ewî dînî ewî şêtî ku bête nav me de xwedê wisa yê çî kirî na teb'an ev Ew em me biratê kîne bes ek bijin daîmen daîmen mirov serkete wî kesî ewê kîmatê lefe bîtin mirov hecib ket. Peywendiyê min di vir ya cuda bî ji her kesekê çimku evê kes çi kesê xwe nîne tenê ew xelke ew ê hec dikin. Divêt min hecekirineke taybet gel hebît û reftareke can gel hebît da ku biçit ew kes di gel civakî bijîtin. Ne kesekî şit bêt yan dîn bêt em jê birevîn yan ji xwe birevînin. Divêt em nêzîkî xwe bikin û harîkariya wî bikin û Ka çi pê te viye em li ser xwe millet xwe bo bikin. Ew axiftina te gotî li şanoyê te behs kir we wane hene dê çawa serederiyê digel hemî texên civakî ke vêca eger êkî yê dirist nebîtin eger êkî yê hekî bin yê kêm endam bîtin çawa ye? Bele me li peymangehê me hemî waneyê te em dikeyin waneyên me jî yekî ji dayê ji hemî peymangehê çûyîne. Peymangeha me hunerê ciwan beşî şanoyê xudan hemî wane xudan hemî serborên me waneka hê taybetî Ka ekter ew ê şêtin di ser depê şonûyê di çawa bo mujtemeyekê avî di çawa di çi rol ket rolê wî çi ye ege heke ez ê dîn bim ser depê şonûyê ez di çi reftar kem ka wê beramberî min kartêkirê li min neket. Anku di vî haletî de eger tu ekter bî pêdiviye tu teamuleka xweş digel dîna bikî eger sibahiye te rolekê kesekê dîn kir da bişê bînî ma ne? Teb'an wisa ege bêjin ke ez xwe ekter im ez xwe li beşê şonû dixînim me ev xwe ez bêjim ev rûke me ev rûke me wane kir Gote me nuke tu ne Şewketî, me vê tu xwe bike rolekî kesekî dîn û ew ê beramberê te ka dê çawa teamulê dike te. Gevêje me dît me xwe me heval me peymangehê. Ne ku hindek ka givêjin pê wanê de îs ajan min dike bo min nexwe pa hate çû ev ez neyê dînim jî. Eko min temsîla wî ya kirî, eko min min şanoya wî ya kirî, min awandina wî ya kirî. Dînê Duhokê bi taybet Xidroyî we xera du mahîkê kir. Te çima qufek li bîra te heye digel Xidroyî? Du mahîk car te dîtî çawa bû? Xwedê ez li peymangehê bûm cemaetekê het gotî sohbeteke wisa min bawer nedikim min got babo berî çendekî wela me li bazarê dît em hatin û çûn got gelek cira em ev rêka me hatin û çûna me ye. Doyna jî da ber me re ê da eke tizbîf me bane deş me hilgirîtin an jî da bêjinê te çi bêjinê veke cigare wela em cigare jî nakêşîn. Em got ka pîdawîstî çon heçi dikin me gelek gelek me bi hecê kirin me viya me teamul digel kir rastî. Belê gelek car min bi çobet xwe dîtî û yanî yekî ji wan kesa bû min gelek hez jê dikir gelek car min tîna dev xwe li çay xanê ça dayê av dayê tiştê pêdivî min danê gelek ek wek bijin em hevalê yek jî bûn têkeliya gelek kesan dikir yanî di wasan. Spas bû hewe û me demê we negirt. Me jî wek bijin min wek kesek ez destxweşî li te û bernameyê te dikim rastî bendewar. Te cihê xwe dilê xelkekî de kirî û her kesekek bi zanî zanî bendewar kî ye zanî te bernameyê tu ser miştemî ne rastiyê bêjin xelkekê ji te razî ez navê xwe navê hemî qutabiyê peymanga Nerciwan destxweşî li te û kekê wênegir û NRT û. Tu ve çend li vêrê şol kî? 15 sala. 15 sala. Van 15 sala de ekîd te gelek dînê dîtîn yan gelek dînê Duhokê deftet marûf in tu dizanî kî ne wan e? Belê. Temam e. Dîtina te em çi serederî gel van kesêt henê bikîn, van dînên henê bikîn? Xwedê ew dînê zerer lê çêbîtin. Mefrûz hikûmet cihekî bo dabîn ket wan dîna danine cihekî xwarin û vexwarin to danê paqijî ser dabîn ken û tiştê wisa. Ev ê zerer lê çênebîtin çi muşkilê nîye. Temam. Tu dibînî pêdiviya xêzanêt wana jî dîvçûnê bo bikin, li bazarî çi dikin, çi nakin, babetê îzeacê yan jî? Bawer ke Ev e cihê xwe daye çi pê nevêtin xêzan bes xêzan to me ke dîneke zor destê wan bîtin mode ew çi lêkin. Ango li vêrê tu bînî hikûmet çavdêrî. Vê vê çareseriyê biketin e. Xidroyî jî wexera du mahîkê kir. Xwedê ji razî bî to xwedê efiyan zeketin. Temam. Çi mewqifekî li bîra te heye di gel de du mahîk car te dîtî kengî bû? Xwedê axir jî ew biraderekî dî yê li vê dirkê berî berî hingî bi du sê şeveka vêrê gelek kirarî gelê kirin û sohbet gelê kirin û Însanekî feqîr bû bes yê bêmerêz bû. Belê. Heke kesê esebî nekiriba hîç xwedî çû mişkîle nebûn. Bes gelek yê neyê paqij bû. Ango li vêrê zivrî te hindek cara sîcên xelkî ne, xelk îzacê diketin heta ew jî îzacê bike. Çi pê nevêtin. Yanî xwedî hîç çi cara çû xirabî jê çênebû. Ille hindek jê venebû. Wextê het însanekî xwe bi aqil jî bi wextê xelk ji mirî venebî tema dê hesaba Ne baş e. Anku heke dibêjin cara te got yê dirist jî bîtin îza çavî bikin wan. Tiştekî xwe cê xwe de bele. Tamam e memnûn bû te. Memnûn spas. Gelek ser çav. Vêca sevî halî Xidro însanekî yê hadi bû, yê rehet bû, yê zerarmend nebû nav mujtemeyê de xelkekî hemiya keyf pê dihat. Bes sevî halî jî re Hikûmet piçekiya miqeser bû destê wî de çunku wî dît pê xas digeriya wî dît çû sîka wî dît ew kir tefahumekî li gel birayê wî kir wî kiriba ew ê wî kiriba ke ewî bin fehsa tibbî bû bikin. Çunku ev mirovê dixwisa muerrezî daîmen nexweşiyan in. Ev nexweşiyê jî heku lê helketin dê bîte cihê êş û azareka gelek bo mujtemeyê jî bo komelgeyê jî û bo dewî babet wî jî û bo birayê wî jî çunku dê bînin kesekî wisa Ew neşiyane ku çareseriya wî bikin û dê biçe cihekê daxê dilê we de. Her wiha mujtema jî dê pê ecîz bîtin ku ew jî miqeser bûye derbarê vî de. Mirovê dîn jî dewrê xwe hişt ke şexs kemsah me bîna avakirina komelgehê de. Xwedê jê razî bîtin û cihê wî bi heşt bît. Razî bîtin û cihê wî bi heşt bît û Xwedê Deybabê tu yê maz ji wa jî razî bît ku ew tehemula wî kirî û xidan kirî û ew pa pa mirin destê Xuda ye û ev gel ya hewa jî ser çavet min. Xêr hatin dê dê çayekê vexwin. Ez hez dikim çayekê vexwim. Di bîra xwe li tiştekî înim. Ew jî gelek şimêje bû min gotinek xwendbû ta ev roj jî li bîra min e. Ew jî. Her kesek yan jî her mirovek li ser eniya wî nivîsaye rêzê li min bigire. Ev kesanê dîn jî mafê wî ye xelkek rêzê lê bigirîtin. Rast e xelkek bo hezkirina xwe û bo xweşiya xwe dê tirana pêken, dê yariya pêken. Lê bo çî carekê tu tiştekî bo vî nakirî, tu mihtaciya wî naqetînî, carekê xwarinekê nade vî kesê henê, tu bizanî Dê çareseriya wî ête kirin. Keseke. Harîkariya wî biketin ji bo çareseriyê. Ji ber hindê hemî gava em it enanî ne, heta bo xweşiyê û bo keyfê jî em dê ji van kesanên henê keyn, lê em çi tiştên pêdivî û mihtac bo vî kesê henê nakeyn. Bîner bin ji bo xelekên bihêtin Xweda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewa.